Gelo eteraksiyetçiye û di felsefeya yevnana kenare de bi çi maneyê hatiye bikaranîn. Li cem filozofên şikwer rewşa aram a ruhî ku di encama demajoya şiqê de xwe dide der. Filozofên şikwer baweriya xwe bi hemû zanîniyan naynin, nakevin spekülasyonan û ji darazê jî dûr in. Lewma jî wiha bawer dikin ku di encama wê demajoyê de meriv digihêje rewşekê aram a ruhî. Li gor epîkurusparêzan jî eteraxiya nûveya herî girîng û bingehîn a bextewarî û aramiyê ye û herî zêde mirov vê rewşê dixwazin.